Hesekê de ez çêbûm. Malbata me jî yanî çawa ji re bêjim wedayê wan ê madî bi û ew manewî baş bûn lê em pir keçik hebûn. Em 11 keçik bûn û du birê min tenê bûn. Heya niha em her 11 sax in. Lê birak min jî jiyana xwe ji dest da, wefat kir. Di wê demê de çawa neh televîzyon çêbûbûn. Di emrekî em yanî biçûçik bûn neh televîzyon çêdibû. Mala me pir mezin bû. Hewşa me yanî şixulê donimek erd bû. Teban pez jî hebûn, xwezayî jî me di hewşê de datanî. Lê dayika me rehma Xwedê li miriyê hazir a bilê be jî ew jî di tibê xwezayî de wê jî ji dayika xwe girtibû. Dayikayê ev kar dikir. Ez jî biçûkaniya xwe de fudûla min hebû ku ez vî karî bikim. Ez dielimîm vî karî ji emrê. Xwendina xwe jî dikir. Ez nabêm xwendinek pir giran min kir. Ez giham heyanî sefê hefta. Di sefê hefta de min xwendina xwe sekinan. Ez nabêm ji ber zirûfê madî na. Ne ji zirûfê madî ne yanî wilo min dixwest ez têkevim mecalê xwezayê di bêtir. Min xwe di xwezayê dît. Min xwendina xwe giş bi cî nekir. Yanî xwendina min baş e. Emrê min bû 13 ez çûm wek dewrak min vekir cem dayikek bû. Dayikek pir bi emir mezin bû. Lê ji derdor dihatin. Dema ku el cem wê min tiştê gem nas kir bêtir gem ji dayika xwe nas kir. Min ji vî mecalî min hez dikir. Yanî timî di emrê biçûk de min got ez ê bibim textorek. Timî yanî hedefa min jê ku ez bibim textorek bes di mecalê xwezayî de ne di mecalê din de. El ber destê wê dayikê gelekî ez mam bi sala ez diçûm cem wê. Ez sibeha diçûm yanî min di dewam li cem wê dikir. Ez diçûm ji xwe re jê dielimîm. Yanî tecaribê pir hebûn. Ew dayika dayikeke bi emir mezin bû lê tecaribê pir hebûn. Min li malê yanî sê sala min li cem wê berdewam kir yanî min qut nekir ji cem wê. Piştî di emrê 16 de yanî mesela her çend roja carekê ez diçûm cem wê. Tiştê hîn jî min dixwest min ji xwe re jê digirt. Min li malê îcar tecaribê xwe çêdikirin. Teb'an xwişkê min bi min re alîkar bûn. Dema ku çi tecrûbeyeke min çêdikir, min ser xwe, ser xwişkê xwe min çêdikir, ser dayika xwe. Derna niqlekê dayika min destê wê jikest, şikest di vê dekê de. Çawa bû destê wê wa ma. Dikirin nedikirin ev desta çêne. Min got min tecrûba ke ez ê çêkim. Ille yanî ez ser ve nagerim. Di wê demê de me dermanek çêkir bi mesac, min jêr fîzîkî çêkir. Di fetra deh roja de destê yê vebû. Hereka destê yê çêbû. Îcar min çawa dikir wekaneka yanî tişt pir bûne, hene, mitwefir in wê çaxê tune bûn. Me isfinc tanî min dixwesand min got têx destê xwe wa bik. Yani di wê demê de ev efkarana giş hatin serê min ji alî fîzîkî de jî û ji alî dermana de jî. Di emrê hevda de ez zewicîm. Yanî erê emrê min biçûk bû ez zewicîm. Ev sîh salê min jî li vê de li Dirbêsiyê ez vî karî dikim. Karê xwe betal nekir. Di 2018 de Weqfa Jin hatin me rûniştin. Got yanî em dixwazin navendekî em vekin. Tu tê de kar bike. Bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm. Yanî wek tu bê vaya xewnek min bû. Ji me re bi cî hat. Min xwest cîkî min çêbibe yanî ez û çend jina em ji xwe re tê de kar bikin, her kes tê de rehetiya xwe jî bistîne. Ana timî jin bi jinê rehetiya xwe distîne. Ez gelekî kêf bûm. Teban li wê dekê ji min re pirsgirêk derketin ji malbatê, ji alî hevjînê min. Malbata wî qebûl nekir. Hebkî hevjînê min destpêkê de xwe da alî gona min israr kir. Min got ez li hember vê wan gişa bisekînim bes ez ê vê xewna xwe û ev xeyalê xwe ez ê bi cî bînim. Ez ê şexsiyek neh ji xwe re ava bikim. Zarê min li pişta min rabûn. Şeş zarokê min in. Zarê min li pişta min rabûn. Birê min, xwehê min giş li alî min rabûn. Malbata min gelekî yanî pişta min girtin, min xurt kirin. Di 2018 de pêncê meha çara me navend vekir. Navend me vekir bi navê Arî. Merkeza Arî û heya niha bi navê Arî ye. Ino tab'ê Weqfa Jin e. Me tê dikar kir destpêkê em du kes bûn. Me du kesa tenê tê dikar dikir. Yek wek dibê erşîf bû lê me karê dermanê xelta min çêdikir, min teşxîs dida, me fîzîkî giş me bi cî dikir. Heya 2029 îjar me beşekî fîzîkî me li xwe zêde kir. Gelekî te'de bû wê çaxê ser me. Gava me re nih bi serê me re germ e, me re bi xurtayî me re dire. Lê tu bikî nekî jî me re ille yanî te'b çêdibe. Li wê de rabû îjar me ji xwe re yeka fîzîkî me anî. Me perwerde carê sê meh sê meh min vedikir di weqfa jin de. Me perwerde a tibê xwezayî min vedikir. Dihatin wan dielimand ser her tiştî, ser eşaba jî, ser yanî çi pincarê heye, çi zîwtê heye wan dielimand û a din jî wan dielimand teşxîsê. Wan min şexis şexisan va meselen ev nexweşî ye, ev pirsgirêk e, ev aya ye wan dielimand. Eva me li xwe zêde kir. Me bûn xilte, me me kirin kepsûle, me mewadê hafiz jî me anîn me xistina me got ji bo nû fetrak dirêj jî bimînin. Yanî evana jî me giş çêkirin. Heta giha merhela ge me ez ziyûta ser destê xwe ez dixericîn. Min nizanîbû berê. Yanî her diri me re bêtir dielime. Çiqa yanî aneka va heyaz giha me ev 38 sal ez vî karî dikim heger ne bêtir be yanî belkî min kêm gotî û min zêde negotiye ez hîn jî dielimim. Hîn jî ez dermana çêdikim. Hîn jî ana car kî bûne wek dibê ez tecrûbeyê xwe li ser wan dikim ser zarê xwe çêdikim. Edrarê xwezayê tune ye. Ille di halet nade mesela hinek dext bi wan re be ew şekirê eyn tiştên hene bi hezir. Ew jina dûberî gi hebe cem wê hemil evaya me re bi hezer yanî dermana dide. Me em dixwazin hîn jî hîn jî xewnek min maye weke divê nehatiye bi cî kirin. Me dixwest weke akademiyek çêbibe. Wekana çawa tu bê din ji xwe re dielimin, ez dixwazim yanî di vê mecalê jî de, di mecalê tibê xwezayî jî de wek akademiyeke biçûk çêbibe ino tilab bênê, kes bên ji xwe re bielimin vî tibî jî wê gelekî baş be. Yanî hîn vaye jî ji min re mayî min bi cî naniye. Xwendina kurdî tune bû, wê çaxê ne wek aneka di dema ku me dixwend. Bes çawa yanî heval dihatin ez ji xwe re dielimîm tîpa. Niha sûretên me hene me bi tîpa navê xwe danî. Wê çaxê yanî wilo bes tîp ez dielimîm. Ji alî mecalê ino zimanê kurdî de wê çaxê giş zimanê erebî bû. Yanî yek dibû sefê şeşa nih luxa a din dixisên luxa îngilîzî ew ferensî dixisên ew jî yanî di pey bûn xwe bierifîn. Hew ev tê de hebû wê çaxê di wê demê de ne wek aneka yanî em dibên ana pir tetewir bû. Piştê vê sewrê bêtir yanî. Zimanê kurdî vebû, akademî çêbûn, yanî hurriyet azadî çêbû li cem kurda. Anaka yanî ez dihewilînim harim asta jî ez ji xwe re bistînim, yanî ez ser ve nagerim. Gava ke mere dixwaze bielim tiştna di emrê min çûk de hene êge meselen henekê xwe bi me re bikin, ev çi kar e, ev çî tê bibe çi, yanî berê civak wa bû. Eno wek îstihza dikirin bi yekî. Tê yanî derdor hebû ev peyvana taban em nabên ji cîranê me ew wilo na ji malbatê bi xwe. Wek jinê ap, ew ap ka tê bibe çi? Tê tu çi çê dike? Yanî ez timî ez wilo li alîkê rû diniştim, min ji xwe re derman tanîn. Derna pincar pincar min ji erdê diçinî û min ji hev derdixist. Digot yanî kana tê bibe çi? Bes dayika min bi pir pişta min girt û bavê min. Gava ku dema ku ez vê min destê dayika xwe gava ku min rehet nekir bêtir eno bawerî çêbû. Eno bine yanî ser tişta ve negeriya û ê min tebek me yê ser tişta ve nagere. Ez yanî dixwazim her tiştî ez bielimim. Ê di wê wextê de xwişkê min îjar baweriya wan çêbû. Yanî derna ille yanî nav xweşka de peyv çê dibe ka tu çi dike tu çawa dike ya meselen ev tişta te re nazabite dema gava ke ev ew tecribe bi min re zabitî xwişkê min bêtir pişta min girtin li aliyê min re bûn. Ev tiştaya bi min re wilo derbas bû. Min got no wextê ke xwendina xwe min gîhan sefê heftane bes yanî bes nefs wext jî min karê xwe jî nesekina. Yanî min ji xwendinê hez dikir. Ne ku min jê hez nedikir. Bi sebeba xwendina min jî ku ez derketim ez pir qelew bûm. Zaroka henekê xwe bi qelewbûna min dikir. Min got bise ez ji medreseyê derketim berê xwe bi xwezayê giş vekir. Yanî min ew taqeta xwe giş xist xwezayê de. Bi rastî heya ez ana giham bi vê merhela hanê Ez gelekî wek te got ez ez û xwezayê heval in. Ez derna ez bi cîkî dirim ez dibînim yanî ji dûranî dûr xwezayî heye ez baz didim wî cîya ez pincara ji hev derdixînim. Cem min meselen ez derkevim cîkî pir bilind çiya jî piskirêk cem min tune derna ana di haletê adî de mere dimeşe mere te'eb e. Bes dema ku xwezayî bi Yanî xurtbûnek tê tê me. Û wekaneka em bêjim ino me jiyanek pir mezin me kirî ez gîham ge ino ez şehirî. Şehreteke ji mir çêbû ji dewleta yanî tewasilê bi me re dikin. Derdor yanî aneka li vê dekê bi navê kê yanî bi navê Xalîse ez marûf im. Evaya cêbenî muayenata ye. Li vir dermanê me jî hene. Nexweşiyê gem tê tedawî dikin. Nexweşiyê ê daxilî yanî di hundir de şixulê madê, kolon, kezeb, zirav vana gişî em tê tedawî dikin. Nexweşiyê cildî bi enwaê wê sedefî, egzîma, buhaq, xur, tehesus vana gişî em li vê de tedawî dikin. Nexweşiyê Ê ji bo serî meselen êşa serî, şeqîqa, damarên hene teng dibin di serî de kehrebê çêdikin ew dervaya gişî li vê de kêm tedawî dikin. Êşa hestiya yanî feqere feqere ji laşê însan giş evaya li vê de kê jî em tedawî dikin. Li vê de ev textê me jî em teşxîsê li ser çêdikin. Em fîzîkî jî li ser çêdikin. Em celsê ê hucama jî li vê dekê em çêdikin. Însan hene bi hacetê hucaman em çêdikin. Pincar jî hene, ziyût jî hene. Lê ber ez hîn jî nesekinîm. Me xwest em teknolojî jî em nas bikin. Ez fêr bûme ser îko, îkeya me jî heye. Ez fêr bûm ser, ez dişexisînim. Teban textora me jî heye. Textora me heftiyê di sê roja tê. Ew sê rojê din ez dişexisînim. Hilbê. Em lê mere lê dinere bi libek biçûk lê pir zengîn e. Sewang bi vîtamînatê xwe bi, ew bi medadê eksîda bi, vaya gelekî xurt e. Ji bo gelek nexweşiya dibe, dikarin bên ji bo gurçika dibe, ji bo iltîhaba jinê jî çêdibe, ji bo kesê ku şîr dide, şîr pir dike. Gelek hene zeîf in, pir zeîf in, dibê em dixwazin qelew bibin. Teban terîqê wê jî hene. Yanî ne tenê mere na erê va hilbê ji bo vaya dibe. Ji bo qelewbûnê dibin leno madanî kolacîn heyî. Kolacîn tê dipirre. Ewaya jî terîqê wê hene teban. Gezgesk bêçiqa ew jî yanî pincarek bi hezarê salayî vaya. Bi kar anîne ji bo iltîhaba gelekî baş e. Xasten birûstat Cem Silama gi bi rûsta çêdibe, gava dema ku bi emir hebkî mezin dibin bi rûstatê wan xurt dibe, vaya tedawî dike, kevir hebin kevira davêje. Li vir senemekê heye. Gelek hene gazin dikin di mada xwe de imsakek xurt bi wan re çêdibe. Vaya ji wan re bi kar tîne. Bes ino timî jî îstimal bikin nabe ji wek dibê ji dirûriyetê ve. Dema ku gelekî adiz bûn bi rojane ino ev tiştaya bi wan re çêbû bi roja man karin çar pela tenê di qedehek çayê de bikelînin vexwin mişkila wan hel dike. Mêremiyê ji bo kîsê avê gihebe Kîsê avê bi jina jêr çêdibe û bi zilama jêr çêdibe. Meselen ê zilama di hundir de di kezebê de çêdibin, di serî de çêdibin. Eva ya hel dike. Eno kîs giş hirmon in. Wan hirmona dialicîne. Weka neka va zeterberê jî. Zeterberê ji bo gelek nexweşiya dibe. Gelek hene bi sala re bû bi wan re yê Bexaxa istemal dikin ya cîhazê rezaz datînin ew oksîcînê distînin. Va ya bedîlê gişî. Ev jî Îklîlî Cebel e. Îklîlî Cebel yanî ew jî bi hezarê sala hatî naskirin bê çiqende medad eksîcê medadê îltîhabê yî eva ye. Gelek hene meselen ji mada xwe ji kolonê xwe digazinin. Yanî şixulê kevçî kipçûk bikelînin vexwin wê gelekî serbaş bin. Ew ji bo girîbê. Kare û meşrûbê jî vexwe. Ew hûr bike û têxin nav hebek vazlîn de cênîkê xwe bifirkînin êşê dibe. Li vê de reşreşk. Reşreşk jî her kes zane nû fêda wê çi ye lê em ê bêjin nû pir zengîn e bi vîtamînatê xwe jî wek aneka gelek hene belxem di sênga wan de ye vaya muqeşer e, mumewwa e, dihilîn wê belxemê û dadixîne. Bêgin wilo ji devê xwe bavêje dadikeve madê û dire. Muqewî ye. Ana me bên ino ser ziyûta, taban ême me bi kemiyê mezin em tînin ziyûtê xwe. Lê me wesandî hîn ji me nehatî me got bisekine em bo ge karê me nesekine, me ji xwe re elvê ca hizanîne. Zeyta bexdûnis ew jî çiqa fêda wê heye ji bo por jî û kevexwarin ji bo gurçika, ji bo kevira, ji bo iltîhabê gelekî baş e hem muqewî ye. Muqewî cem jin ew cem zilam ji bo nu zaroka eva gelekî baş e. Rojê kevçî kilxorîn tê vexwarin. Ema ji bo por me re datîne ser cildê serî du saeta dihêle piştî wê me re dişo por xurt dike porê weşiyayî gişî derdixîne. Zencebîl teban çi di hûnatê can de heyî gişî dihilîne zencebîl. Sewan zencebîla bo dira be ew a şîn be ew zeyta wê be. Eynê fêde dide. Ji bo zeîfbûnê ge mereve xwe kevçîk biçûk vanê wesat mereve dixwe ewaya çi di hûnatê di hundir de heyî ser kezebê wan deîmen ser kezebê di hun digire va dihilîne. Zeyta cercîrê Zeyta cercîrê ew jî yanî vîtamîna tê wek divê meadin tê de hene, hesin tê de heyî gelekî. Gelek hene niqis cem wan heyî hesin ji canê wan kêm e. Karin rojê carekê bi kar bînin kevçî kipçûk vexwin di nav esîrê de. Yanî gelek hene ziyûta wilo nehemilînin vexwin di nav esîrê tê vexwarin. Li vir zeyta beîva heye. Zeyta beîva a piranî ji bo çi em îstemal dikin? Ji bo beşretê. Gelek tên ji bo wecihê xwe îstemal dikin. Lano ew jî madda kolacîn tê de ye. Wecih xweşik dike, paqij dike, tesebuxat hebin di wecih de dibe. Taban bizir kitan gelekî gelekî fêda wê heye. Sewan ji nexweşiyê daxilî re ew xaricî re gelekî baş e. Wekaneka zeyta kitan ji bo egzîma gelekî baş e. Taban di mewad tevwê dibin. Tevlî vazlînê dibe û neşa a ceh, neşa ceh tevlî dibe, dibe wek kirêmekê ji bo egzîma, ji bo sedefiyê gelekî baş e. Nefs wext em vaya em xelta jê çêdikin ji bo hestî gelekî baş e. Leno ew jî madda însulîn tê de heye. Ana dema ku bizir kitan mere dikelîne madda însulîn gijê dadikeve. Ew fêde li mefasila dike. Qurunfil ew yanî musekinek xurt tê de heye. Yanî ana gelek dermanan musekin çêdikin, madda ku ji qurunfilê dixin nav de çêdikin. Zeyta qurunfilê ji bo êşê jî hom dialicîne. Weka neka gelek hene ji mefasilê xwe, xasan însanin bi emr mezin ji kabokê xwe gazin dikin, ji piyê ji nav qolincê xwe wan gazin dikin. Zeyta qurunfilê ino tê bidin rojê du carî hem dialicîne hem êşê nahêle. Li vê de zeyta Eklîlê Cebel. Zeyta Eklîlê Cebel waya tenê ji bo por em îstemal dikin. Li vir em dihnên neamê. Teban ev dihnên neamê a safî ye. Manî ye. Ew jî tenê ji bo mefasila ye. Yanî êş di kûdekê de be deynên xasa li menaqîrê ê reqebê hebe, ew di kaboka de êş hebe, di piştê de êş hebe, evaya gelekî baş e rojê du carî bi kar tînin. Em ê dîsê vegerin ser pincarê xwe. Li vê de şemra vaya jêr dibêje. Gelekî baş e. Ew em dibên cehcehk. Hinek jêr dibên şemra, hinek jêr dibên pozxwark. Yanî navê wê pir in. Her yek û hesebê mentiqa bîeta lê nav lê dikin. Eva ya ev cihcihk ji bo madê gelekî baş e, ji bo kolon gelekî baş e. Însanên hene wilo te'b bi wan re çêdibe, xew tune ye, qeleq bi wan re çêdibe, karin vaya bi kar bînin gelekî baş e. Ev kerkedê. Em kerkedê jî gelekî bi kar tînin. Aneka bûyî meşrûbeke di nav miletê berê digon çaya hecê. Ew navê kerkedê ye. Ji bo dil baş e. Her rojê me re qedehekê berî raketinê me re vexwe gelekî baş e. Ji bo damarê dil baş e. Hem vîtamînat tê de hene, qewetê dide însan. Jî min di mala xwe de kar dikir. Lê nû mehel cem min tune bû, tenê di malê de bû. Piştî wê ez fikirîm yanî hevqa milet tên ji bo ku rehetiya xwe bistînin min ji xwe re kir wek eyada kibiçûk. Eyade. Çi dermanê heye me anîn wek ana hûn dibînin ji alî ziyûta de be, ji alî eşaba de be, ji alî her tiştî min ji xwe re hazir kir. Ew tiştên hene min ser destê xwe çêkirin wek ana ka em bên veya. Eve tu tişa mî ser destê xwe çêkiriye. Hedefa min jê çi nû gelek zarok ew mezin jî çawa qûlaet devê wan de çêdibe. Eva ji bo qûlaê yek û yek e. Dema ku qûla çêdibe bes meshakê didênê qûlaa wan dire. Gelek xelta hene aneka min li ser destê xwe jî hazir kirine û tiştên jî hene berê hazir in. Wek aneka meselen hingiv. Hingiv heye enwaê wê. Gerek yek jîr bi jê nas bike. Aneka vay du nû hingiv cem me hene. Evaya a reşreşkê. Yanî tu bi xwe tê nas bike geno reşreşka safî ew mêşaya xwe li reşreşkê daniye. Ema vaya a agûlê wan e. Yanî pincarê çoleyî tevlî hev e. Ine du nû in. Yanî lewnê wan jî dixtelif e, tama wan jî îxtîlaf dibe. Teban li vê dekê ez ji xwe re xilta jî çêdikim. Li vê dekê min zeytek çêkiribû. Min îstixrac kir ev zeytaya. Erê kemiye hindik mayî ev bi qerînaya tije bû. Xaseten ji bo mesacê, mesaca zaroka kesê ku nameşe. Me ev zeytaya xisûsî ji bo wan çêkiriye. Yanî tiştên hene ez ser destê xwe çêdikim. Teban ana ev xeltana hûn dibînin terkîba wan jî ez tevlî hev dikim. Wek ana mînakekê em ê ana va em bên ev zeytaya. Ev zeytaya sê nû e. Ez ê niha du nûê din lê zêde bikim. Ew jî yanî fêda wê heye ji bo por. Evana ev zeytana şerîka a Îmad gelekî zeytê safî ne. Gelek şerîkat hene min zeytayê anî û min îstemal kiriye. Lê aneka giş bûye şerîka Îmad tenê ez tînim. Ji bela zeytayê gelekî safî ye. Ana ev zeytaya hazir e. Di heftiyê du carî me re bi kar tîne berî şiştinê bi du saeta. Yanî porê ge çûbe weşiya be ew em bên islah bin yanî por nemabe vaya derdixîne. Di fetra kin de jî teban derdixîne. Pincar ana gava ge elbê wan girtî bin timî hîfazê ser xwe dikin. Ema ge elbe vekirî bi fêdayî pincarî jî namîne. Evaye ji ev peyvaya ji her kesî re yê kesê ku eşaba vedihewîne cem xwe û der divê devê wan girtî bin ji bo fêda wan timî hebe fêda wan nere.